Meha Tebaxê meheke ku di warê demsalê de jî meheke germ e lê ev meha Tebaxê di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de ji bo gelê Kurd jî meheke dîrokî bû. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê bîlançoya çalakî û êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê yên di nava meha Tebaxê de jî bi raya giştî re parve kir. Li gorî daxuyaniya ku HPG'ê bi raya giştî re parve kiriye ku di nava meha Tebaxê de dewleta Tirk a qirker bi qasî 473 êriş li dijî xaka Başûrê Kurdistanê pêk aniye. Li dijî van êrişên dagirkeriya dewleta Tirk a li ser xaka Başûrê Kurdistanê, gerîlên Azadiya Kurdistanê yên HPG û YJA Starê jî derb li ser derbê li dagirkeriyê xistine ku di encama 152 çalakiyên ku gerîlên Azadiya Kurdistanê pêk anîn de jî bi qasî 56 dagirker hatine kuştin, her wiha 42 dagirker birîndar bûne. Di nava berxwedaniya ku ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê ji aliyê gerîlayan ve tê meşandin de jî çar gerîla şehîd bûne.